Ji ber ku ciwan dînamoyê gelê xwe ne di makînîzma kar û xebatê de û hilgirê hêviyên welatên di pêşerojê de, Bargeha Yekîtî Kurdistanî di qonaxa du heftiyan de pêşberek di lîstika şetrencê li dar xist, tê de gelek ciwan beşdar bûn û gelek lîstik çêbûn û lîstika dawî di navbera Can Şakir û Zana Tehlo de çêbû û di encama wê de Can Şakir bi ser ket û diyarî ji bûna wî hatin pêşkêşkirin û bawername li hemû lîstikvanan hatin belavkirin. Navê min Can Şakir, ez îro yê yekemî ser bitûla şitrenc ez derketim ya bitûla ya ku ji hejdehê mehê ve belişî û em dixwazin hemû zarokê me bad me vê lîstikê, ev lîstika jî raye û em dixwazin her kes were xwe bielmînî û ez kêfxweş bim li îno ez îro serkeftin ji min re bû û saet xweş hemkar. Em spasiya Partiya Yekîtî Kurdistanî dikin vê gava ku rabûye musabeqa şitrenc va xortê me re çêkirî. Di vî wextê hay teng de ku xortê me têr yanî tê ve derbas dibin ku vê musabeqê rabû ku ji bo mêjiyê wan pêş bixê. Mêjiyê wan pêş bixê mijûl bibin tiştekî ku mêjî ji wan re pêş keve. Mêjiyê wan pêş keve çê ji va wed'ê giran û va tiştê tengayiyê zehmet derbas bibin. Û em bi hêvî ne ku ev mekatibê me û partiyê me êdî jî bi va gava re bin musabeqe ne dî jî bi şitrenc xeyrî şitrencî çi hebe ku xortê bi pê mijûl bin tiştekî ku fêde li wa bê û li mêjiyê wa bê. Îro bitûla şitrencî a ku me dest pê kiribû ji hejdehê mehê de îro ber bi dawî hat. Ev bitûla me çêkiribû me xwest em pê wextê xortê xwe û keçê xwe weda girin di Atlantî Safî de ji bo em karekî bidine ber wa karekî ku jê fêde bikin. Li vê derê bêhtirî 20 xorta hatin Demê bitûlê bûn. Bitûle dest pê kir. Îro roja dawî bû ji bitûlê. Xortê me weke bê Can Şakir wîna bitûle bir. Em jê re pîroziya wî dikin ser taba ku kir û mîjiyê xwe yê ku şixulandî. Leyîstika şetrencê, leyîstika sebr û mîjî ye û ev her du tişt em hewceyên wan e di vê rewşa tevlî hev de. Dildar Hemo, Ark TV, Tirbespî.